دکتۆر جان تۆم بیر نەچوە قسەوە ماوە. کاتێکی چاکە بۆ دانێ. دکتۆر تۆ چی هەیە لەسەر مامۆستا و مامۆستا کێ ئێستا لە کوردستانا مامۆستاکان کێن و کێن ئەو کەسانەی کە وەزیفەی مامۆستایی وەکو پێویست مومارەسە ناکەن و مامۆسار ئەوەیە ئیتر مامۆستای زانست بێ یان ئەو دیوانەی کە دکتۆر و. بێ گۆمان حورمەت دگرم بۆ نەرینێ دکتۆرا و دکتۆر و مامۆستە ژی لاکن د نەرینا مدە حەتا گو بگهێ دکتۆرە بوشرا ل زانکۆ ئیش قەدا. حەتا گو ئەو مناڵ یان ئەو گێنج بگهێ مزگەفت جەم مامۆستا جاسم ئیش قەدا یانی. ڕاستە وایە. مەتەلۆکەکی هەیە دبێژن مێر. مەقسەدی مێر نە مێر یانی نێر. باش. د مەفهوومێ قورئانا پیرۆز دە الرجولە نە بمەعنا نێر و مێ تێ. چاکە و پیاوەتی بە کار و ئیشە نەک بە سمێڵ و ڕیشە. تامە. دەبێ ڕجولەت یانژی مێر نە ژ زکێ دایکا خwe دەردکەوێ مێر. مێر تێنە چێکرن، سیناعەتە، تێ چێکرن، درییا تەربیەتە، درییا پەروەردەیە. من بۆتە نموونەکی بێنم. ئەمرۆ وەزعەکی من جڤاکی هەیە، ئیجتیماعی هەیە، من مامۆستێکی ئاینیمە، هەم ئالیکی ڤە سیاسی ژی ناس کریمە. بەری دو ساڵ یەکی بۆ من رەسمەکی شیاند لەسەر فێسبووک. باش. من ئەو رەسمە مەیزە کرد، م خۆ ناس کرد، عەمری من ئەزم دکم هەشت ساڵی بوو، نەه ساڵی بوو. باش. مامۆستەکی من دەرکەت. باش. باوەر بکە ئەو لە وەڵات بوو، من لە نەروج بووم. باش. نە هەمبەری هەڤ نە موقابلی هەڤ لەسەر فێسبووک من دلەرزیم. باوەر بک یانی بەرا ئەو بۆتە قەناعەت بێ من دلەرزیم ژ هەیبەتی ئەو ئینسان بەلکی ئەوە ئەوە زێدەی سه و پێنج ساڵ ژی منە دیتی ها نای بیرە شکلی وی ژی نها نای بیرە من باش. لەکن وەختێ گول گەل من سوحبەت دکل گەل من سوحبەت دکر ئیحتیرامی وینا رێزگرتنا گو د دلێ من دە چێدبوو من باڤی پێنج مناڵم پێنج زارۆکم من دلەرزیم ژ هەیبەت و ئیحتیرامی ئەو ئینسان. من دیتیە ژی لگەل برای خوە وەختێ گۆ ل رۆژئاڤای کوردستان بووم من پچەکی بیرەوەر بوون ب زۆر مە ئەو دشیاندە مەکتەب و من دیت ژی نوها ل نەروج من باڤی پێنج منالامە نایێ بیرێ من رۆژەکی زارۆکێ من نەخوەستنە هەرنە مەکتەب. هەر جار جارنا ژی مە گۆتیە دە ئەمرۆ زۆر سارە نەروج زۆر سارە یانی 27 دەرەجە 25 دەرەجە بن سفرێ دە ئەمرۆ سارە نەچنە مەدرەس دکنە گری دکنە گری دڤێ هەرنە مەکتەب یانی ئەوە سوئالەکە بۆچێ د نەرینا مدە ئەگەر ئەم ڕاست وەرم کێشە کێشە حکوومەتە. من gelek dost û heval jî hene li ha ev başûrê Kurdistan muwezzif in, muderris in, terka tedrîsê kirine. Bo çi? Kaka meaş nîne. Eger meaş nebe ew însan çon jiyan bike? Eger meaş nebe ew însan çon tu jê dixwazê were terbiyeta kurê te bike? Eşqî bo kareke namênê. Eşqî bo namênê. Min behsî mamostê xwe te kir, min piştî suh û pênc sala min dilerizîm. Zanê bo çi? Bo çi wîstim Ji ber ku mamoste ne mamoste bû, murebbî bû navê wî ne. Murebbî bû. Emel diçûne mekteb, saet yekî duwê nîro mekteb tewaw dibû. Mamoste îşê wî tewaw nedibû. Piştî saet do, saet çar, saet pênc, saet hewt ey deqa li cehdê me dît mamoste terbiyet dikir. Emelî, waqi mesajî dide, terbiyet da me, awa dirust e, awa ne dirust e, bo te nabê, awa dibê. Ev îş ji ber ku ew mamoste hinganê bi qedr bû, bi qîmet bû. Ji xelkê re umniyet bû ku keçekê xwe bidine însanekî mamoste. Emro tu diçê dibêjê çi îşî dikê dibe mamoste dibe here bira xwe li serê te mamoste çi ye feqîr têr nan nabê. Însanê ku têr nan nebê hê tu jê dixwazê bere werê taqatê xwe, enerjiya xwe hemi bo kurê te xerçî bikê li mekteb ew ê hêviyê neke. Bêgoman terbiyet, edeb tiştekî zor giring e, di îtarê te me heta dînî jî dibêjin. Dibê lew kane l-ilmu dûne l-edebi şerefe lekane a'leme ehli l-erdi îblîsu. Eger ilm bê edeb, bê terbiyet qîmet û şerefê xwe hebe. Şeytan, îblîs alîmtirîn însan e. Îlmê wî fayde lê nekir ji ber ku bêedeb bû, bêterbiyet bû derheqê Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê eger hûn hez dikin ew kêşe hûn dirust bikin, hikûmet gerek li wan mamosta meyze bike bi qîmet. Tu zanî bo çi zarokê min hez dikin herin mekteb li me dibine roj? Ji ber ku meaşê mamosteyî, ez ne behsa ê zanko dikim, ez ne behsa mamosteyî ayînî dikim, behsî merhelê îbtîdaî dikim. Ji ber ku meaşê mamosteyî merhela îbtîdaî îtîbar dibe di neroj de ji baştirîn meaş. Ji bo ew yek, ew mamoste tê mekteb, danûstandina wî li gel malbatî heye, ey îş, ey kar bi wî kurî re çê dibe li mekteb, bi minala re, di wextê furse de, di wextê îstîrehe de yekser kontakê wî li gel malbat heye. Me 24 saete me apî hene, telefon hene, em diçine ziyaretî mekteb, mekteb tê ziyaretî me. Ji ber ku heme xwazin ewa pêşeroja wê dewletê ye. Pêşeroja Kurdistan ha ew gêncê ku emro emrî wî ne heşt sal e. Daxwaza lêborînê dikim min naxwazim bibime sebebî fitnekî jî min mêvan im. Dibêjin ya xerîb kûn edîb ey kesê mêvan bi edeb be. Min mufacea bûme. Min hatime du heyvî dî medrese li dunya tev xelas dibin li Silêmaniyê nû medrese dinîne yaw. Mekteb nîne, hêt li bendê ye, kur terbiyet bê. Qisûrê efû bikin. Gazin ji mamoste nayê kirin. Ya xwe bi xêr bê mîwan nît. Kurdistan her Kurdistan e û malî xwe te. Dua qise le de saniye, panzdeh saniye. Xitiyarê me dibêjin bê tib'ê şîrî heta pîrî. Rast. Xweyeke bi şîrî terkî nake be pîrî. Wa ereb jî dibêjin dibê men şebbe ala şey'in şabe aleyh. Tercema wê ewa kurdî ye. Baş. Eger ew merhele di wir de terbiyet nebe, eyyuhel weled jî fayde nake. Wa heta edalet li Kurdistan çê nebe, ew terbiyet jî wê bi xerab bimeşe. Spas bo. Kak Derûn yek.